Sincaqê aborî destpêkê em bixêrhatina we dikin, em dijîn ser sera û ser çava hûn hatin. Ev keve meşrûekî jinê hûn zanin yanî roja Xwedê Teala dinya vekir ev ev karê he karê jinê bû. Bes jinê zû yanî fetrekê xwe dûrî xist. Yanî em dûrî ketin. Em dûrî çanda xwe û karê xwe û aboriya xwe ketin. Em niha dîsa li wê merhelê divegerin. Berî şoreşê jina me zêde gelek zêde zêde dûrî dûrî fikira xwe ketibû, dûrî çanda xwe ketibû, teqalîdê xwe, adatê xwe em niha piştî şoreşê mecal da me em rastî em vê firsetê îstiqlal dikin ku em jin dîsa vegerê karê xwe aborî ew çanda ku diya me nan çê dikir ji me re tenûra da em dorayê dileyîstin me nanê germ dixwar ew bêhna wê li me dixist em niha ti bêhnê nabîn em li ber firnan re çin jî bêhn nîne ji ber ku em dûrî firna bi xwe ne jî çê dikin zilama çê kir. Em niha disa dixwazin ew çanda ji me vegerê, li jinê vegerê. Ji ber destpêkê jin ya wê bû. Ya ku genim keşif kir jî jin e. Jinê keşif kir, genim keşif kir û hûr kir û dêra û kire nan zarokê xwe re bêhtir jin di heme mecala de jî ke yanî niha em dijîn jina me gelek mecal girtiye hem siyasî û hem eskerî û hem fikrî û hem sînayî hem ticarî yanî rastî jî tiştekî nû ser me de nû e me zehmet dît ewelayê ji ber ku Yanî çilo bî me te em elmî bû malê, rûşna malê, rehetiya malê em aniha bileks em dibînin yanî çendeke xweş e em melûmatê me zêde dibin, fikra me zêde dibin, em tearifê bi xelkê dikin. Ev jî ev fikra me firnê jî em wilo çend jinê me li mektebê rûştî me got niha çi raye we em em çekî çenda xwe vegerin. Hevalê me hebkî zehmet dîtin. Digot çilo em ê weke zilama rabin yanî saet 5 rabin wê xemîrê got min got karê me ev bû. Me berê kê dikir? Me dikir. Got em muwafiq in. Rabû me çend jina wilo şixulê weke dibê ewela weke îstîşare bû. Me me dîraset kir ka çiqas dikelifê tekalîfê çi ne teban em derketine firna em derketine meselen ê ku karê wa divî karî de hebû melûmatê me cem wanî ka çiqas dikelifê çiqas çilo çê dibê çi me çi mewadê ji me re divin. Teban me xwe pê kir. Hevala jî got ku cihek dibinê bi çekî barê we giran me me got na hevalê me heval Lem'a heval Şêrîn heval Nergiza heval Buheyra em tebayê ji bîr nakin. Heval Ahîna û ya ku ser me re sekinî em îro gelekî spasiya xwe jê dikin heval Canê ew hevala me ya ku karê aborî da pêşiya me. اعملي هيك اعملي هيك شو هي؟ وين جبت القهوة؟ تجيب تجيب بس خلص نجيب الصور.